Ev der Midyat e navçeyeke qedîm tabii o Midyat gav bi gav dibe bajareke navçeyeke modern jî xebat dewam dikin li bajêr 157 dikanên nû tên çêkirin piştê qedandina projeyê wê gelek esnafên li navenda bajêr derbasî van dikanan bibin û bi vê awayî wê qelebalixî û trafîka bajêr jî kêm bibe. Reng û rûyê Midyadê roj bi roj diguhere û dibe bajarekî modern. Li Midyadê projeyeke nû hat destpêkirin. Li sîteya pîşesaziyê 157 dikanên nû tên çêkirin. Di nav bajêr de malûm e ê bê dikanê wan nebûn hem milet rehetsiz dibûn ew jî înşallah bi xêr û selamet ew jî wê nevê dê bê got dikanê me xilas bûn. Û di der hin bi hin sanayiya me jî pêş dikeve ji bonî mekteba senetkar jî tê berî niha me mekteba xwe jî ava kiribû. Ji bo rehetiya navenda bajar qeymeqamî û şaredarî bi hev re vê projeyê dimeşînin. Ji bonî turîzmê û ji bonî ê gol sakînê gol dirûnihin jî ji mehela re jî muheqeq divê ew senetkar jî werine vê dirê. Ji bonî paqijiya bajêr jî û ji senayî jî malûm e wextê li ba hev bin fêda we çêtir digihê hevdu, îş bêhtir zû dimeşê. Piştî qedandina projeyê wê gelek esnafên li navenda bajêr derbasî dikanên xwe yên nû bibin. Bi vî awayî wê qelebalixî û trafîka navenda bajêr jî kêm bibe. Xizmeta me ji bona memleket, ji bona ku bajar paqij bibe, ji bona ku qerebalixa nava bajêr ya tamîrcî ya û marangoz a û wanakê hemû bihne cihekî vê dirê paqijtir wê daha rehettir pe bişuxulin. Proje wê di salekê de biqede û têkeve xizmetê.